Belê temaşevanên hêja derbarê karvedanên operasyona Amerîka li Sûriye herwiha sekna Amerîka girêdayî Sûriye Îranê nameya vê êrîşê li gel şirovekarê siyasî Ferîd Sadûn ji stûdyoya me yê Qamişlo em dê bigirin dest. Dem baş kekê Ferîd. Kek Ferîd niha ji alî şirovekarên siyasî ve Ev êrîşa Amerîka hemberê milîşyatên ser bi Îranê ve wekî peyamekê hemberê Îranê tê xwendin. Gelo beramberî Sûriyê jî ev peyamekî çawa bû ger wan babetan tu ji min re binirxîne? Êvar baş, yanî hetanî ana ka ew pîlanê Gemrîka ji xwe re danî li goyê bê şopandin siyaseta wana di Rohilata Navîn de û nemaze di Sûriyê de, yanî hetanî ana ka zelal nebûyî û diyar nebûyî. Lê wek tê xuyanê kirin yanî grûpa gatiyî çêkirin di rêveberiya Amerîka de, wana ew kes in yanî gelekî bi tunde devdavêtin Îranê û dora Îranê û rola wêna û bandora wêna di Sûriyê de û di van dewletên Erebî bi temamî de yanî Û ew rêkeftina di navbera wan a atomîk çêbûyî di navbera Amerîka û Îraniya de û gitêk ve çû hetanî anaka lê venegeriyane. Hêdî hêdî yanî anaka ev namên hanê Amerîka rê dike ji hawîrdorên xwe re ji dewletên herêmî re ji Îranê bi xwe re û ji Sûriyê re ge em ê dest pê bikin pîlana nûh wê bê danîn û wê nexşên wana bên xuyanêkirin bi rengekî operasyon yanî bi rengekî cîbcîkirin ne bes bi denga bi ya wê Bes bi ragihandinê be, ji ber wilo jî destpêka wêne di hundirê Sûriyê de hat. Yanî ev êrîşên ku çêbûn li ser milîsên bi ser Îranê bi di hundirê Sûriyê de awaya wek namakê bû ji Îranê rê kirin ku ji îro pê ve wê Emrîkî yanî wê bi kar û barê xwe yî operasyonan rabin dijî Îranê hetanî ku karibin wêna serrast bikin yanî karibin wêna vegerîn wê çarçova ku wê bikevin bin baskê Emrîkiya de û ew siyaseta Emrîkî wê bê şopandin ku Îranê ji niha pê de nema karibe yanî wê bandora hanê bilîzê yanî wê Karê dikir di Sûriyê de ya di Libnanê de ya di Iraqê wana de wê di bin çavên Emrîkiya de be, ewa ji bin kontrola Emrîkiya jî dernakevin. Lê wextê gava ku dest pê dike ewana ji hundirê Sûriyê êrîşî hêzên Îranî dike ya hêzên milîsên bi ser Îranê ve dike di hundirê Sûriyê de, ewa bêhtir yanî namak ji Sûriya bi xwe re ye jî ku wê ji nivrê wê guhertineke di siyaseta Emrîkî de çêbibe derbarê Pirsgirêka Sûriyê bi giştî yanî û wê ji nevrê jî yanî wê çavê Sûriya bê vekirin ge Emrîkî nema weka yanî siyaseta Trump vê deke dihat şopandin wê nema wê guhertinin tê kevnê de hin bi hin wê dora rejîmê yanî wê bê dorpêçkirin wê feşareke mezin lê Kek Ferîd ev yek tê vê wateyê ku desthilata nû ya Amerîkayê ya Biden dê di siyaseta xwe di herêmê de di Rojhilata Navîn de taybetî Girêdayî Sûriye, Îran, Rûsye jî dê çalaktir bê, aktîvtir be. Xwendina te çi ye? Yani ev xwe Amerîkî ana ka yanî dixwazin ew milmelaniya di navbera vana û Rûsa de yanî serkeftî be. Bêhtir yanî karibin dorî Rûsa bi xwe jî yanî Wêna dorpêç jî bikin û nehêlin ki gavê xwe bi zêdî xwe bavêje di hundirê Sûriyê de ya yanî yanî roleke meztir bilîzin di vê devera hanê de nemaze jî ber pirsgirêkên mezin cîhanî di navbera Amerîkiya û Rûsa de hene. Lê em tev de jî zanîn yanî Rûsa û Îraniya pev re yanî alîkariya rejîma Sûriyê dikir evaya jî nediket ber berjewendiyên Amerîkiya de yanî Amerîkî li wan nadinerin ki her du alîkar in pev re di hundirê Sûriyê de û di bûyerên di dijî li ser asta cîhanî dijî Amerîka dixebitîn yanî fe ji ber wilo jî hin bi hin yanî wê Amerîkî wê siyasetekê nû bişopînin ki karibin Rûsa û Îraniya dûrî hevdû bixin û karibin Rûsa û Tirka jî dûrî hevdû bixin ji bo ki karibin ewana siyaseta xwe di hundirê Sûriyê de bêhtir pêk bînin û bêhtir serkeftî bin di avakirina vê siyaseta neh de anaka wê yanî bi şêweyeke ciyostratejî ciyosiyasî berfirehtir Amerîkî wê bi kar bînin. Çi derbarî Tirkiye bi ya Îran bi ya Rûsya bi, di van bûyerên gi di hundirê Rojhilata Navîn de giş diqewimin û gi destpêka wêne anaka ji vê dekê di Sûriyê dest pê dike. Ji ber ewana lê dinerin yanî Sûriye weke xaleke biçûk di hundirê van bûyerên mezin de li ser asta cîhanî yanî berfirehtir wek Belqan û Qerm û Okranya û rokêtên S 400 û F 35 wana û bêhtir bûyerên Meztir in yanî lê destpêka wêna weke xaleke sivik gi bêhtir karin tê de bilîzin û tê bêhtir gavê xwe bavêjin û tê bêhtir serkeftî bin ji Sûriyê dest pê kirin. Ji ber wilo jî yanî wê cezayinkirinê gi hatin ji aliyê meselen sizayên Sîzer û ya ev dorpêçkirina wan a ji aliyê Libnanê de. û hatina McKinsey li wê dekê û feşarê li ser Libnanê kirin û li wê dekê li ser Tirkiyê jî kirin. Hin bi hin wê bê yanî feşareke meztir bibe li ser rejîma Sûriyê ku karibe ji nivrê yanî guhertinên mezin tê de çê bibin û Rûsya nikaribîna gişt bin kontrola xwe ke ya biryara Sûrî bimîne tevayî bi destê Îran ya de wê Emerîkî jî niha pê de wê siyaseteke nû bişopînin. Kekê Ferîd niha desthilata nû ya ya Amerîkayê dihate çaverêkirin ku girêdayî Îranê siyaseteke nermtir birêve bibe. Lê ev êrîşa ku hatî kirin heta ji alî hin şirovekaran ve tê nirxandin ku siyaseta Amerîka li ser erdê beramberî Îranê dikare berferehtir, çalaktir û tundtir jî be. Tu çawa dinirxîne? Yanî wek tê xuyanê kirin Amerîkî naxwazin dest bi operasyoneke mezin bikin dijî Îranê. Bêhtir yanî dixwazin ku feşarekê lê bikin Îran hin bi hin yanî tenazulata bike. Yanî tê keva kêmasiyan hanê de gi karibe têkev çerçova siyasa Amerîkî de û nema dijîtiya wê nabike. Yanî Amerîkî li Îranê nerin weke yanî dijmineke mezin e di Rojhilata Navîn de û bandoreke wêna yê mezin li ser siyaseta gelek dewleta di vê dekê de heye û xerabîkê yanî wêranîkê digihîne siyaseta Amerîkî çi a aborî bi ya leşkerî bi di hundirê vê devera hanê de. Ji ber wilo jî naxwazin ewana yanî aniyeke nû pêrvekin ku operasyoneke mezin derkeve holê. Hêdî hêdî pê ve tên dixwazin yanî vê feşara hanê bigihînin serî bê şer û bê cengeke mezin ku karibin Îranê bikişînin Vê rêkeftina nû ku ew dixwazin yanî û dikeve bi ber cem yanî nemaze ji xwe rêkeftinên nû ku di navbera Îsraîl û dewletên Xelîc de çêbûne ewaya jî dibe weke sînorekî li pêşiya Îranê yanî hêzeke nû tê çêkirin tê avakirin di di Xelîc de bi alîkariya Îsraîl û di Siûdiyê û Îmarat wê devera hanê de ewaya jî dîwareke nû sînorekî datîne ji pêşketina Îranê ve ew ewlehiya Îsraîl jî li ber çavê Emrîkiyayê ji ber wilo jî yanî anaka Naxwazin ew şerê mezin çêbibe gava gikaribin di riyên siyasî re, diplomasî re, ji xwe nemaze ne tên xuyanîkirin siyaseta Biden hetanî aneke siyaseteke nerm e. Dixwazin bi diplomasiyetê bigihên armancê xwe gidin ber çavê xwe û li ser kar dikin yanî bêgê şerekî berfireh bikin. Ji ber wilo jî hêdî hêdî namena dişînin dûrî Îranê ji dervî Îranê Ge em yanî amade ne sibê ge em va gavê anê firetir bikin, bêhtir bi pêş ve bavêjin, heta ne bigê asta şer û cengeke mezin jî em jêr amade ne ya hûn ê karibin ber me bigên yanî rêkeftineke siyasî ke ev pirsgirêka mezin navbera Amerîka û Îraniya dê bê çareserkirin. Keke Ferîd nuha wekî karvedanekî vê êrîşê. Ev demekî dirêj e di navbeyna Tirkiye û Îranê de di Soçî de di Astane de heta wekî garantörê Astanê rêkeftina Soçiyê nêzîkahiyek di navbeyna aliyan de çêbûbû. Yekem car e Tirkiye di êrîşeka Amerîka beramberî Îranê de bêdeng dimîne. Heta di navbeyna Tirkiye û Îranê de di van rojên dawîn de hin nakokî rû didin. Îro Wezareta Derve ya Tirkiye balyozê Amerîka vexwende nik xwe û nota dayî de bala wan kişand. Gelo siyaseta Amerîka ya ku li Rojhilata Navîn birêve dibe dikarê encamekî wisa jî rê pêk bîne ku Tirkiye, Îran ji hevû dûr kevin? Ev ya xaleke serekeyî nisbetî Amerîka yanî ana siyaseta Amerîka wê çawa bê wê bixwazin yanî Tirka dûrî Rûsan jî xin û dûrî Îranya jî xin ji ber li ser masa Amerîkiya xalên sereke hene girêdayî ne bê Tirkiya bixwe û berjewendiyê Tirkiya ve yek jê benga xelq a ge yanî perê Îranî dihate spîkirin diriya vê benga hanê di ser masa Amerîkiyê ge cezayê deyne ser vê benga hanê ge hetaneke tê xuyanî kirin noza Nêzîka 20 milyar dolar ê Îranî di hundirê vê benga hanê re hatine bihurtin û hatine spîkirin ji aliyê Îranê ve. Ev li ser masa Amerîkayê wek qaxeteke xurt dijî Tirka bi kar tînin ji bo ku xwe dûrî Amerîkî xin. A di dua yanî golên hetanî anaka di bin çavdêriya Amerîkaya de ye û alîkarî pêr dibe di hundirê Amerîka de û nemaze ewaya jî yekî herî dijîtiya Erdogan dike û ji xwe ewaya destî nayê destî wî dirêj bû di înqîlaba Gel ser Erdogan çê bû bi alîkariya Amerîka, alîkariya Amerîkiya ji hêzên Qesedê re, lêgerînên Tirka di Derya Spî de li ser Xazê ye. Yanî gelek bûyerên mezin û xalên mezin û sereke hene, wana Amerîkî karin wana bi kar bînin. stratejiyên dijî Tirkiye ji bo ku karibe wana dûrî Rûsa û Îraniya bixîne yanî. Ji ber wilo jî Tirkiye vê nama hanê xweş fêm dikin û xweş teamulê pêr dike dixwaze bi şêweyeke diplomasî bê çare ser kirin yana wê Tirk têk veçin ji ber di ber çavê xwe anaka rewşa Tirkiyê aborî têk vediçe li ser asta leşkerî di Lîbya de têk ve çû hetanî di dirê Sûriyê de nare çiqende ji Idlibê ji destê wêna derket û têk ve çû û Rûsya êrîşî wana kir êrîşên wana li ser Garê di çiyayê Kurdistanê de çêbûn têk ve çûn êrîşên wana li ser Eyn Îsa hetanî anaka ti encam nedane yanî Tirk xwe dibînin hin bên têk ve diçin wextê gava ke Emrîka jî xwe re bikin dijmin û yanî ca ji niv re têkiliyên navbera Emrîka û Tirkiya de balê xerabûnê diherin wê Tirk xwe bibînin bi tenê û hatî dorpêçkirin nema karin bi wê dewra xwe re nema karin berjewendiyê xwe pêk bînin di çi Sûriye de be ya di Deryaya Spî de be ya hetanî danûstandinê wan di aliyê Belqan û di aliyê Derya Reş de be jî yanî ji ber wilo jî wê Tirk hin bin bi a Emrîkiya bikin ku xwe dûrî Îranê bixin û nemaze ev çîroka benga xelq Di aneka danî li ser masê wê bandoreke mezin li ser aboriya Tirkî bike û Tirkî gelekî jê bitirs e. Kekê Ferîd min dixwest ez bersiva pirsekê bigirim ku niha êrîşa Amerîka ku ku li Rojhilatê Sûriye rû dayî Joe Biden di nameya xwe de bo Kongresê destnîşan dike ku ev bersiveke êrîşa ku li hemberî Hewlêrê hatî kirin bû. Gelo ev peyam ji bo Kurdan jî naverokekî wî hebû, peyam peyam çi bû ji herêmê re û ji bo Kurda jî? Kek Ferîd dengê min gihişte te?